هذه ما لها علاقه يمنى ويسرى ما لها علاقه. Ev jî dew ana qedaxek dew. Dest xweş bira. Tiştekî bi rastî hunerî ciwan e. Îro hatin Silêmaniyê em li şanoyê Romanî ana em ê herin wê dekê tişna bigirin. Berê me ana bi wir ve yî. Ji xwe dinya jî xweş e gelekî xweş e. Hênik e em di hênkayê derketin. Va Seydayê Îdrîs jî wayê ji xwe îro rêberê me ye. Em ê me bigihîn wê dekê. Dinya ana gelekî xweş e. Ev ya jêr dibêjin Parkê Hewarî Şarê li şarê Silêmaniyê ye. Em hatin îro ji xwe Silêmaniyê jî ev careke Silêmaniyê dibînim rastî. Em ê herin wê şanoya hana û şanoya romanî bûyî cihekî gewezarî cihekî siyahî. Nêzîka 5000 kes di rêyê. Çalakiyê wê hene her salane çalakî lê çêdibin di warê kulturî re di warên wekî din çê çalakiyê din hebin li wê dekê aheng lê çêdibin konsert lê çêdibin. Ji xwe ana va em dirin wê dekê em ê çend dîmena ji wir bikişîn kala bê rewş çawa ye. Ger li me dîtin li we çaverê bin. Em di çî kir dirin zava tew li vir danîne Qamişlo. Belkî rêka Qamişlo jî nizanim bi rastî. Ev rêka Qamişloyê ye berêz. Bi her halî va em jî dirin wir. Ji xwe ev bi rastî parka gelekî mezin e. Parkek gelekî mezin e. Ava em gihan şanoya Romanî li şarê Silêmanî, li bajarê Silêmanî, li Kurdistanê destpêka va xuya kir ji me. Em ê herin anaca hundirê wê ka bê çawa yê. Ji xwe gelek xelk tên jî wilo seredana wê dikin ji ber cihekî wek min got cihekî gewezarî ye, cihekî siyahî ye. Em jî va nêzîk dibin hêdî hêdî nav şanoya romanî. Çalakiyên em bêjin gi festîval bin, gi konsêrt bin, aheng li vê dekê çêdibin, heger hinek tên van de ahengê wan çêdibin, konsêrtê wan çêdibin li vê de. Cihekî gelekî navdar e li Silêmaniyê ku yek hat vê de. Em ê derbasî hundirê bibin ana ka bê çawayî. Başî bira. Te got kamera dira. Ev hundirê wê ye. Ji xwe ev jî wilo dirin za ka dirokî de kê hem jor la bê çil wir heye. Ji xwe va hatin vî serê han jor de. Ev ji kêlekê diwloyî. Helbet mere kar derkev jor. Hîna jî mere kar her jor. Ev e jora jor. Ana em jora vê sekinîne. Wek min got ev ya şanoya romanî jêr dibêjin. Her sal. Çalakî lê çêdibin. Ji konserta be ji çalakiya wekî dîtir bin festîval lê çêdibin. Nêzîka 5000 kes tê tê. Ciyekî bilind e, ciyekî xweş e. Va xortek jî li vir rûniştî. Ev jî li vê dekê pêkerê hunermendekî çêkirine li vir. Hunermend Homer Dizeyî vî şêweyê xweşik çêkirine. Ew kasêtekî çêkirine û bi şêweyê kasêtê pêkera çêkirine. Tiştekî bi rastî hunerî ciwan e. Ew jî li Parka Hewarî Şar e li bajarê Silêmanî. Ev jî li her wê parkê îro şewqin danînin xelk roj xwe dimeşin seranser serî heya dawî tiştên ro çêkirine xelk hatin li vê dekê rûniştîne şîva xwe dixwin xwarina xwe dixwin hemî malbat hatin vê dekê ji xwe şîva xwe dixwin vê dekê. Ji wan em hatin vê dekê vî şûnê xweş em lê hinkî rûniştin me Ev baqil temînkirin xwestin bacêlayî fûlin beda hekşayê jî do pêrin şûnekî gelekî xweş bi rastî. Ev jî çalakî ne. Ev jî çalakiyê di parkê çêdibin xelk ji xwe dikin van trêna di ji xwe digerin. Nûke em li Sewleke ne. Bazarê Sewleke. Ew cihê xwarinê ye. Cihekî xwarinê ye, cihekî sûk bazar e. ولا وين؟ ولا Ev jê dibêjin bazarê Sewleke li Silêmaniyê ye. لا ما سكر لا بحيرة ها؟ Ev jî xwara cadeyê birakol. Xwara cadeyê kelamê bixwin bê çiyê li dikevin. Birincê tirşikin porê xwe jî wa çêkiriye. Porê me girtine dilê min jî. Tirşikê birincê mergeyê. Tê dewê Kurdî bixwe. Ê? Dewê Kurdî. Erê. Spas bira. Ji xwe ana vam hatine bexçeyekî din jî li vê derê li Silêmaniyê ew jî gelekî xweş e. Va teleferîk jî tê tene. Ji vir di şûnekê gelekî xweş giş xuya dike. Avahiyê lê. Çaya ser komerê ye. Çaya ser komerê çêkirine. Xweş. Ev jî telefrîkayê. Ana bexşê ajelan li bajarê Silêmaniyê kala bêlbêdekê bexçê ajela çilê heye. Xova me dîtî jî kirîn her neferek bi 3000 dînar di do 6000. 6000 dînar nêzîka 4 euro çi wisa ye. Em bîn bê ka çawa ye hela. Yok a Berlînê ya na. Qazin werdekin. Baş bira. Serbest her insan. Şûnekî xweş e, şûnekî bilind e. Devak jî min vir dît. Valvêdekê jî di duê din hene. Ev jî hinek li ser wan axivîne. Ev jî kabê deverê kû dekêne. Rebena şev ketine. Pazarı xwarinê ji din. Ev jî pilingî kabê pilingî bû. Ev jî şêrek val vê dekê ji ruhê xwe aciz dirû têl vê dekê ayftenekî. Neka birçî yê bêka çi mesela wî. Dirû têl vê de. Mamezek xweşik jî val vê dekê. Xezala çavreş. Evana jî hingivînê kurdî ne. Wa navê wan jî li vir nivîsandine. Ev li Kurdistanê peyda dibin û Rojhilata Navîn ji wan gelek hene. Ev jî bizin ma bizin in. Ev an jî hekîmê wan e nava rûniştiye. Wa benîşt wan benîşt xwe. Ewa benîştê xwe jî diçû. Ji xwe li hewşê rûniştî nigêş. Ev hekîmê wan e. Ev jinek hesp li vir danîne. Ev jî şêrekî din in, hinekî cîkî din e, cûrekî din, newekî din in. Ev jî gera me li vê dekê bi dawî hat. Ew xweş ew çi be? Çi ye? Hadi peki ya. Babam da bekliyor. Ev jî cerbejin sûka Mewlewî li şarê Silêmanî. Eva zankoya Silêmaniyê jî li vir e. Xweş ev cehda ye. Ev cê dibêjin Cada Mewlewî li şarê Silêmanî ciyekî xweş. Bes ne ji vî mîtorî ve ye. Wê gelekî xweş be din nîvê cadê de be. Başa bira. Li vê dekê çê Kurdistanê me re pir vedixwe bi rastî ev meyweyên koktêl in. Ev ya bi 1000 dînarî. Gelek in û me re tî dibi ji ber me re dixwaze vexwe gelek tişa vexwe. Ev jî bazarê meyweyê ye. Hûn dibînin çawa ye bazarekî têkelê meyweyê xwarinê. Cada gelekî xweş e bi rastî. Bazarekî her tişt lê ye, xwarin, cil e, tiştê malê ne. Bira baş e. Ew perdaxê çendî ye? Perdaxê masal çendî ye? 1000. Bo me du dana zehmet nebe. Ya biçûk e ya. Ev jî masekî xweş e. Ah. Çi? Piçek ya. Ev jî dew ana, qedaxek dew. Dest xweş bira. Heykelin. Giş bûy toz, giş toz, toz. يمنى ويسرى ما هذا جرب اذا طلعتها ما لي شيء ما بيحتاج بس يجي. انا عمي كنت صاحبي تو شطارتك طلع علي تاخذ ثلاث هدايا ما طلع علي تعطيني 2000 والله. صعبه واحده. وعلى يدك على يدك مو على يدك عطر وساعة على يدك. هذا سهل عطر ساعات وجي. لا طلعت ما دو هذا راي. انا هسه اربعة. تاخذ لي ساعات دينا. انا بالجملة اخذهم ب 13 هوانو بیاد به ایک ودرخه و خلاتکی ناوی چی ساعت بده و گلاوکی عطره و تشکی دنه. عادي عادي. إيه. والله بطل. يلا إيه. ثلاثة طلعت عطر وساعة. والله خلينا نشوف العطر وين. بله هوال هجا پشتی گوم هکل سلێمانیە گەریان ئەف قەدەری درۆژە زرفێدەکەین ئەم چوون جینا گەریان شوون نەخۆش گەریان ئەم لەێدەکە تێن داویە خەلەکا خۆ ئەم حاج کەتن ئەم وەستیانە بڕاستی ئەم هاتم بێدەکەنانێکی بخۆن وامە تەمین کردی حیا خۆرامەش بەروەرە. Ev jî dibistanekê dibistana taybet. Başî bira. Ev jî kolan û cadê Silêmaniyê ne. Ewa pişme jî ewa me derxist ev jî dibistanek bû. Yaka taybet, dibistana taybet bû. Ev jî xwaringeheke navê xwaringeha Xanemê bi rastî tiştekî wilo kulturî ye, kurdewarî ye. Bi vê cadehan. Ev pêşa Macdî Mol em daketine. Evayê te cadê jî vî rengî xwe bike. Tu şensê xwe îja. Ev cada tu şensê xwe ne bira. Ne cisrekeyî, ne çûnek derketinekeyî. Em bi basê li vir daketine. Îja du saydî jî ne saydeke. Ê çima? Cada tu şansê xwe yî ve bira. Te her aliyê din tu şansê xwe yî heya ja ka bisekine. Got her aliyê din. Me taksî sekina jom her alî wî alî. Bira başî bira. Em ê herin ewlayî da dabezin. Zehmet em ê her ewlayî dabezin. Çedî dê me bibe heya ewlayî. Baş dî mol. Çendî dê me bi heya wir? 2000 me bikîn wê dikî. Em ê lêre dabezin lêre lêre. Ji wê dekê bi taksiyê daketin va em hatin pêşa vir. Rê tune bû otostradê. Ev jî qatê xwarinê ye. Qatê jor ê xwarinê. Kafeterya han kem ji xwe rûniştin me qehwak vexwar, me çayek vexwar. Heya nîgavek din kala bê ça bim, herin cihekî din ji xwe re şûnekî din bibînin. Ev jî Mecdî Mol bû. Me xilas kir em xwe lê geriyan. Me tiştên kirîn. Hevalên hêja, gera me li Silêmaniyê îro qediya, ji xwe vam hatin vê dekê Mecdî Mol. Gera me dawî bû li vê dekê li Silêmaniyê ew jî qediya. Ji xwe weke ez tim dibêjim ger li me dîtin li we heyanî careke din bimîn xweşiyê de çav rê bin.